Her ji sala 1029 ê ku êkam firman bi serê Êzdiyan de hatî li ser destên Oxez Beg û heta sala 2014 bi dehan firman û karesat û derdeserî û zilm û zordarî bi serê miletê Êzdî de hatîne. Ev ewil 14 Tebaxê li sala 2007 ê têroristan çar trombêlên barhilgirî yên tijî kerbûkîn bi serê xelkê nehiya Gir'izêr û Sîpa Şêxedrê de li Şingalê peqandin û betir ji hezar kesî bûne qurbanî çî şehîd û çî birîndar bûn û ji nav birina bi dehan dikan û malan. Ev ew salane wekû rêzgirtinek bo xwîna şehîdên ewê peqînê, qurbaniyên çardê tebaxê nanxwarinekê bi xêra Xwedayê mezin û şehîdan çêdiken û behsa ewê rojê bi dilekî pir xem diken. Ev bûye 13 sal e a vê facieyê a tevcîra çar terempêna li Sîva Şêx Xidirê û Gir Izêr. Ez yek ji deha ye, heşt ji mala me li vê karesatê çûbûn. 113 mirovê min çûbûn û 311 şehîd bûn û nêzînka 800 birîndarî bû. Ew facieyeke mezin bû wekû fermana ji xelkê me re hatî. Eva her sal eva 13 sal e ev karê me em vê rojê xêrekê çêdikin û bes em çi bikin em ji Gir'izêrê dûr in. Înfîcarek çar lorî hatin li nêv me de fecirîn. Di dol Sîba Şêxidirê û di dol Til'izêr fecirîn û bi Xwedê mala me xera kirin. Her do kurên min çûn. Xwedê kurên min yekî cihil bû yekî zewicî bû xên her dokan nebû. Xwedê tiştek yekî tiştek ji me re nekiriye. Ew zilamê min e jî kêrî şixulekî nayê û sê êtîmên min veyne û Xwedê yekî tiştek ji me re nekiriye. Li vê înficarê paa gundê me jî kurê min tî de birîn bû û qadwê xelemiço Emrîka gote min go heke hinek nesaxi te di xeter heyne go bîne em ê bi teyarê bin. Min bedel û qado li terempêla xwe kirin û min birine muesker. Min birine muesker min teyarê siwar kirin û digot ne yekî Wisiv î şêx bû kurê wî jî min bi xwe re biribû min ew jî li teyarê siwar kir. Bedel û qado sibehî Şêx Xidir î li vê Beadirê ya têlefonan bikir got Ebû Bedel, Bedel û Qado li ba mirin û jinkeke dibîjinê koçer e, feqîr e. Min got pak ha kurê Şêx Wisiv got welew nanîne ba me û guneh heta niha tiştek ji wî xwe ya nebû û daka wî jî bi kula wî emrê Xwedê kir, nizanin avîtin bi rê ve birine derekê nizanin. Rojnamevan û çalakvanekî Êzî jî negerana çalakiyan ê sala dizivirîn te ew ê çendê ku berbelavbûna vayrosê korona bûye egerek çû çalakî nehêne gêran. Her sal li vî wextî de çalakî dihatine kirin bi şêwekî mezin jî li gundê Til Izêr de û ez dibînim îsal li kampa de ji ber vê îşa korona û men'a ticwalê heke çêbûyî çalakî hatine sekinîn bes belê her malekê Li ba xwe weke zadekî vê rojê bi xêra şehîdê xwe çêdike û kes û karê wan lî kom dibin. Gir'ezer û Sîpaşê Xidrê du kurên 13 sale di birîndar yên deykekê ne ku dehan cara zilm û zordarî li wê deykê hatiye kirine. Firman û cînûsayd jî bi serê wê de hatine kirine. Lê her dem wê deykê berevanî ji kurên xwe kiriye û Piştevaniya wan jî hatiye kirine. Îro jî di borîna 13 salan de li ser wê karesata her du deverên Gir'izêr û Sîpa Şêxidrê de derbas dibin. Lê ji ber hebûna vayrosê korona û belavbûna wê çû çalakî yên hosa nehatine gêran ne di nava kampa de û ne li çû cihên din. Ekrem Derwêş, Gelî Kurdistan, Kampa Be'edrê.